Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û senayê zêrîn, salat û selamê şêrîn li ser Hezretî Muhammedul Emîn. Cemaata Misilmanayê ezîz e esîl e zêde qedirgiran, win her kesek bi xêr hatin, ser sera û serçava hatin, Xwedê Teala rojiya wê Remezanê qebûl û mibarek bike, Rabbê Alemê xêra we giya qebûl bike. Wekîlê min jî li vê derê rûniştiye, mala wî ava wê mîkrefon da me, em hez dikin berî fitarê qasî çar-pênc deqîqa behsa degera xwe yê tewre mezin dînê Îslamê bikin. Sewê her misilmanekî degera tewre qudsal, degera tewre mezin dînê Îslamê ye û sewê her misilmanekî degera tewre mezin Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam e. Elhamdulillah di esrê 21 de me îman bi Pêxember aleyhî selatu we selam kiriye. Ez ji birayê xwe Tahîr Elmaoğlu re jî bilhassa özellikle teşekkür dikim, mala wî ava bê, Xwedê Teala gêncê bîna wî di nav ummetê de zêde bike, ji xêreke wanî ye mezin re bû wesîle. Em gî kome arekê kirin, em e înşe Allah fitarê xwe bi teve vekin, Xwedê fitara me qebûl bike. Misilmanê ezîz, zêde şorê dirêj nekim, madem rojiya Remezanê ye, roji jî hêdî hêdî xelas dibe ye, siwa jî riya şeva Leyletul Qedrê ye, li ser rojî ez ê çend kelîma bêjim. Pêxemberê me pê îman kirî Muhammed aleyhî selatu weselam di emr û heyatê xwe de neh sala tenê roji girt. Wine naj min pirs kin, Yaw Mele Salih, tu dibêyî pêxember neh sala roji girtiye. Xwedê Teala 63 sal emr dane pêxember, çira pêxember 20 sala negirt, si salî negirt, pêxember aleyhî selatu weselam neh sala roji girt. Rabbê Alemê Ezze ve Celle dew çar sala rojiya Remezanê li ser misilmana ferz nekir. Sal sala hîcretê ye di diyayê, bajar bajarê Medînê ye, Xweda Ezze ve Celle rojiyê li ser ummetê Muhammed Mustafa ferz dikê ye. Pêxemberê me roji girtin ama nolê me roji negirt. Pêxemberê me roji girtin hema li ser sivrê fitarê pêxember nolê sivrê me viqasa nî'meti tinewin. Pêxember roji girt hema sivrê me û sivrê pêxember aleyhî selatu we selame siûrê ji hevdi pire fexlitir bû. Yanî rojiyê me û rojiyê pêxemberê me pir zêde benzemîşe hev nawê. Ez hema ji we re qale rojiyeke wî bikim. Resûlê Xweda aleyhî selatu we selam 62 salê xwe dîne. Hîn rojiya Remezanê natiye. Meha meha Recebê ye. Pêxember aleyhî selatu we selam emir didê sehabiyê xwe, di wê xwe hazir kin kom bikin em ê herne cîhadê ye. Got çitor roji li ser misilmana ferz e, Xwedê Teala cîhad jî li ser misilmana ferz kiriye. Ordiyeke mezin kom bû, 3000 esker xwe kome hev kir, Resûlê Xweda got, Seferê me li Tebûqê ye. Berê xwe dane Tebûqê, mabênê Tebûqê û mabênê bajarê Medînê 780 kîlometre rê ye. Pêxember aleyhîsselam vê riyê kê hinekî bi niga bimeşê, hinekî ser piştê deva herê ye. 780 kîlometre bi zimên qolayî ye. Germê bajarê Medînê germayî royê pênce derece derbas kiriye. Bifikirin düşünmîş bûn, li vê derê hûn kê niga bi rêkevin, her ne bajarê Enqerê ye. Resûlê Xweda bi teve ordiya xwe rê ket, çû Tebûqê, li Tebûqê herbi nate kirin, careke din 760 kîlometre şinda vegeriya hate bajarê Medînê. Qîza xwe, diya bavê xwe, Fatîmetû Zehra, Xwedê jê razî bê înşeellah, destê Hesen û Hisênê xwe girt, got ez herim bira bavê min torinê xwe biwinê bi torina şa biwê. Di nîvî rê de. Pêxember aleyhîsselam û keça xwe, kezawa xwe Fatîmetû Zehra hevdi dîn. Xwe teve hevdi kirin. Hezretî Fatîme wa kûlikê li ser ser û riyê bavê xwe da di malê ye. Kincê xwe hinekî kevin bûne, qetiyane. Bi halê bavê xwe va nihêrî, ser û riyê xwe gewrî spî bûne, hêsir bi çava ketin ber re girî da, got, Ax, ax bavê min, ax bavê min, Xuda Ezze we Celle va erd û ezmana sewê xatirê te xuliqandiye, bavê min tu kê rojekê rehet nekê li ser vî erdî fanî, Xwedê dikê rehetiyê nekê nasîbê te yê got, Pêxember aleyhî selatu wesselam bi wa destê xwe yê mibarek hêsrê çavê keça xwe Fatima da malan. Got, Keça min, Fatima min, diya bavê xwe, kîjan royê bavê te Muhammed Mustafa şerbeta mirinê vexwê, dinya xwe biguhêrînê, înşeellah kê li axîretê rehet bikê. Rehet nekir Pêxember aleyhî selatu wesselam li vî erdî. Çunku Xwedê Teala kê rehetiyê bi kesekî diyîn nedêye. Kes dikê rehet nekê li ser vî erdî, ku heger rehetiyek hebîya li vê dinyê, Xwedê Teala ê bi pêxembera rehetkirin bida. Ê wellehî ez îro xoce wim jî ez kê rehet nekim, ez îro mîllet wekîli wim jî ez kê rehet nekim, ez îro reîsî cumhûr bim jî ez kê rehet nekim. Yanî ez însan im, misilman im, Xwedê Teala li ser vî erdî ez kirime îmtihanê ye, sewê min reheti li vî erdî tune. Got rehet bikira, ê pêxemberê min Muhammed Mustafa rehet bikira. Sewê wê şope rehetiyê mekevin, reheti ji we kesekî ra tune. Ez zanim sivirê fitarê pêş we yê daniye, ez te'mê devî we dirivînime qusûrê av bikin. Hema rastî vay, wellehî rehetî tune, bîllehî rehetî tune, rehet bikira ê Xwedê bi pêxemberê xwe rehetkirin bida. Paşê got qîza min, Fatîma min, rojeke werê Xweda Ezze we Celle ê navê bavê te bigeyînê her çar hêlê dinê ye. Got çiqasa konê ji pirçê bizina çêbûyî hene, got çiqasa xaniyê bi kevirê neîtê çêbûnî hene, got çiqasa qesr û serayî hene, got çiqasa yat û qat û bîne hene, Xwedê ye navê bavê te bigeyîne her derê ye, hema were binêre, hinek ku navî bavî te bibîsin, ê bi îzzetê nas bikin, ê bi hîdayetê nas bikin, ê bi îmanê nas bikine. Hinek jî ye navê bavê te bibîsin, ê bi înkarê nas bikin, ê bi delaletê nas bikin, ê bi kufrê nas bikin. Yaw ne mutlu ji we re we Muhammed Mustafa bi îzzetê nas kiriye. Yaw ne mutlu ji we re we Pêxember aleyhî selatu weselam di esrê 21 de we bi îmanê nas kiriye, we bi hîdayetê nas kiriye. Ê madem Pêxember sewê me nî'metek e, Naskirinê Pêxember aleyhî selatu wesselam ji boyî me ji her şerefê meztir e. Werin em li Pêxemberê xwe xwedî derkevin, em li de'wa Pêxemberê xwe xwedî derkevin, madem em misilman in, dinya sê ron e, rokê em kê vê nefesê bidin, madem werge bira va nefesa di riyê Xwedê da wê, di riyê Pêxember aleyhî selatu wesselam da wê. Misilmanê ezîz! Rebbil Alemîn Ezze ve Celle her însanek sewê îmtihanekê şande vê derê. Rojiyê pêxembere giran in. Wextê ku ji Tebûkê vegeriya hate bajarê Medînê, sê meha li dervayî bajêr ma û sê meha Resûlê Xweda li seferê û rehetin nedî. Pekî rojiyê me bi çi hawîne? Em rojiyê bi xewê girtin didin. Em rojiyê carna bi tiştê fuzûlî girtin didin. Lazim e em rojiyê bi îbadetê girtin bidin, rojiyê bi zimanî xwe girtin bidin, rojiyê bi çavê xwe girtin bidin, Xwedê Teala rojiya we giya qebûl bike înşeellah. Resûlê Xweda aleyhî selatu wesselam diwê, diwê qismekî misilmana ê rojiyê bigirê, hema diwê were binêre, xênceyî tîbûn û birçîbûnê tiştekî rojiyê ji wan ra namînê. Ya Rabbî tu me ji wan nekî. Ya Rabbî mihê rojiyê Remezanê got siwa qediya. Bira bes tîbûn û birçîbûnê me ji me ra nemînê. Ya Rabbî tu heqî wê me giya. Tu ji xêr û hesenat kî înşeellah. Careke din xêr hatineke germ, xêr hatinekê li we dikim. Win her kesek. Ji kê derê rawestiyan hatine vê derê, Xwedê xêra we giya qebûl bike. Win bi xêr hatin, ser sera û ser çava hatin, Xwedê yeke we bi hezarî ke înşeellah. Wa axiru de'wana enil hemdulillahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha ma'as salawat.